پرتوکا خواندنێ ڕوپە 108 دەرس 5 ب هینداری 7 mêrên vî zemanî. Dem baş Sozan. Tu bêkêfî çi mereq dikî? Dem baş berfîn, mereqa zeweca xwe dikim. Min û xemgîn me dîsa qirên kir. Xêr e, çima? Do êvarê dereng hatibû malê. Min jê re got, te çima telefon nekir? Çi bêje baş e? Xwedê giravî, pîla telefona wî vala bûye. Heç ku telefonê li malê ji bîr kiribû. Di ser de jî xwe li min diqeydand. Na, ez pir telefonê vedikim, ew nikare heqê telefonê bide, vir de û wê da. Mereqan meke. Mîna yên te pirsgirêkê min û mêrê min jî hene. Na, nizanim ez zêde pêra eleqedar nabim, pir mesrefê dikim û nizanim çi û çi. Ji xwe mêrên vî zemanî wisan e. Her roj pirsgirêkekî dernexin sebir nakin. Na, xenga min na. Carek nîne, du car nîne. Hemû caran pirsgirêk? Dîsa jî tu sebir bike. Zarok marok çêbin, tê de hemû derdên xwe ji bîr bikî. Na, berfîncan na. Mesele aramiya ruhî ye, ne çêkirina zarokan e.